Li Gundewarê Şamê firokeyên rejîmê bajarokê Eyn Terma bi 4 mûşekên germahî topbaran kirin û hate zanîn got 5 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di nav wan de 3 zarok û jinek hebûn û bi dehan birîndar ketin. Her wiha firokeyên rejîmê bajarê Seqba bi di êrişên asîmanî topbarandin û hate zanîn got 5 sivîl bûn qurbanî. Hevdem hevrêzên xwe cehîdane diyar kirin got di 3 rojan de firokeyên rejîmê bajarê Dûma, Dêr el Esafîr, Zivdîn, Eyn Terma û Bella bi 85 êrişên asîmanî topbaran kirin û ji ber vê topbaranê bi dehan ji sivîlan hatin kuştin û birîndar ketin û gelek ziyan gihandin malên welatiyan. Li Gundewarê Himsê çalakvanan dane diyar kirin gorê xistina Daişê xefkek ji hêzên rejîmê re û milîşiyên Hizbillah li ser riya tedmurvedan. Her wiha jêderên rêxistina Daişê dane zanîn got pevçûnên tund di navbera Daişê û hêzên rejîmê de qewimîn û hate zanîn got bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek cekên giran bi dest xistin. Hevdem artêşa azad êrişî bargehên rejîmê li kevîka bajarê restin kirin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarên Telbîsê û Taxa We'r bi hejmarek bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin. Li Gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê bajarê Xan Şêxûn topbaran kirin û hate zanîn got hejmarek sivîl birîndar ketin. Her wiha firokeyên rejîmê gundên Yêl û Cebel Zaviyê bi bermîlên teqîner topbaran kirin û hate diyar kirin got hejmarek sivîl birîndar ketin. Li Gundewarê Hemayê firokeyên rejîmê bajarên Keferzeyê Tewletamê û gundê Seyad û Hesraya bi bermîlên teqîner û mûşekan topbaran kirin û hate zanîn got hejmarek sivîl birîndar ketin. Her wiha firokeyên rejîmê gundên Şehernaz topbarandin û di encamê de 3 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de firokeyên rejîmê gundê Ebu Feşafiş armanc kirin û li wir jî zarokekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek din birîndar ketin.